Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bibînerên hêja îro 11 Tebax 2026 roja Sêşemê em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin li ew jî piştî vê navberê. Ji bo koçberên serêkaniyên ku dixwazin vegerin bajarê xwe, riya vegerê careke din êdî bi metirsiyan re rû bi rû maye. Hin komên bi çek êrîşî koçberan kirin, malên Kurdên li serêkaniyê kirin armanca êrîşên xwe û hemwextî vê yekê jî gef li koçberên ku vedigerin xwarin. Îro di nava bajar de jî bi erebe û motoran Ev kiryarên ku pêk anîne yên li dijî koçberan vê carê pîroz kirin. Hemû wextî vê yekê Komîteya Koçberên Serêkaniyê got vegera karwanê duyemîn yê koçberên Serêkaniyê bo bajar hatiye rawestandin. Her wiha komîte dibêje aliyên berpirsyar erka xwe bi awayeke baş pêk neaniye. Nûçeganê me Mihemed Badilî jî li gel koçberekî ku êrîşî wî hatî kirin û birîndar bûyî rewşa ku pêk hatî radigihîne. Piştî wê tevlîheviya ku hin komên bi çek çêkirin, kela dilê wan hênik nebû û bi erebe û matoran di nava kolanên Serêkaniyê de geriyan. Bi çekan êrişî malên Kurdan kirin û gef li wan xwarin. Di dîmenên ku kêşandine û belavkirine de dibêjin, heta ku girtiyên li Iraqê venegerin Sûriyê, nabe ku yek Kurd vegere Serêkaniyê. Meqsed ji girtiyên Iraqê jî çeteyên DAIŞ'ê yên ku vê dawiyê birin ji Sûriyê hatin veguhestin. Li aliyekî din jî hêzên ewlekariya hundirîn yên Hesekê derbarê kesên ku êrişî şêniyên Serê Kaniyê kirine dest bi lêpirsînê kirin û dê hesab ji êrişkaran bixwazin. Temaşevanên hêja hûn tev de dizanin do karwanê yekem yê koçberên Serêkaniyê li gorî peymana 29 Çeleyê berê xwe dan Serêkaniyê ji wan hin malbat di nava bajar de rastî lêdanê hatin yek ji wan jî Ocalan bû we tev de dît Ocalan û hevalên xwe îro ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ya bajarê Hesekê hatine pêşwazîkirin niha li vir nîqaş bi wan re tê kirin Ocalan silamet be. Ser çawan sax. Çawa bû Kurd û Kurmancî? Em çûn em şofêr bûn. Dîma malbatê me Kurd birine wê derê. Dema me danîn ew bi motoran hatin pêşiya me. Kî bûn? Ew hinek çete bûn, sîleh bi wan re bûn, yanî berberî bûn yanî te nas nakî, pir bûn. Ez jî wan nas nakim yanî 50 mîtor belkî hebû. Rê li me girtin û hema bi keviran, bi çintiyanan, bi kêran, bi sîleh êrîşî me kirin. Û vê derê jî em dawê heqê xwe dixwazin ji ber ku va Ne bes êm xûnê me ne erzan e wisa hema bi me were lîskandin yanî. Êm zarokê xwe min bûn ê xwe min bin lêxistin xwarin îşkence xwarin yanî êdî bes e unfiyet bes e. Li aliyekî din Komîteya Koçberên Serêkaniyê bi daxuyaniyekê êrişa li ser karwanê yekem ya koçberên Serêkaniyê şermezar kir û diyar kir ku vegera karwanê duyem hatiye rawestandin. Komîteyê destnîşan kir ku ji ber van kiryaran metirsî ketiye nava koçberên li kampê hem ji yên ku niha li bajêr in. Her wekî destnîşan kir ku ji ber tevlîheviya di nava bajêr de gelek malbat ji malên xwe dernakevin û hin ji wan jî li riyên vegerê digerin. Komîteya Koçberan berpirsyara êrişan avête ser milê hikûmeta veguhêz a Sûriyê, Koma Seroketiyê ji bo pêkanîna lihevkirina 29ê Çileyê û hêzên ewlekarî û parastinê. Komîteyê anî ziman ku ji bo misogerkirina ewlehî û aramiya koçberan, vegera karwanê duyemîn ber bi serê kaniyê ve bi awayekî demkî hate rawestandin. Komîteyê daxwaza parastina sivîlan û hesabpirsînê ji êrişkaran kir. Belê bînerên hêja her piştî êrişên li ser karwana koçberên Serêkaniyê vê carê Kongra Netewiya Kurdistanê Kenekê û Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê bertek nîşan dan. Her du aliyan jî êriş şermezar kirin û banga parastina koçberan û lêpirsîneke zelal ya li ser bûyerê kirin. Kenekê diyar kir ku êrişa li ser koçberan hatibû plankirin û got, Divê hikûmeta veguhêz ya Şamê berpirsyariya xwe bi cih bîne û êrişên li ser koçberan rawestîne. Her wiha ji Netewên Yekbûyî jî xwest ku ji bo misogerkirina vegereke ewle ji bo koçberên Serêkaniyê destwerdanê bike. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî êrişa li ser karwanê koçberan bi tundî şermezar kir. MSD'ê bang li hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê kir ku parastina koçberên vedigerin misoger bike û derbarê êrişê de lêpirsineke bilez, zelal û serbixwe vekin. MSD'ê destnîşan kir ku berpirsên êrişê divê bêne diyarkirin û ji sûcdaran hesab bê xwestin. Tevger û partiyên siyasî yên Kurdî û Meclisa Sivîl a Şehbayê jî bi daxuyaniyan êriş şermezar kir. Aliyan bang li Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên mafê mirovan ên navneteweyê kirin ku hatin û binpêkirinên belge bikin û ji bo garantiya vegera ewle jî zextê bikin. Berê bînerên hêja di wextekê ku rewş bi vî awayî de di nava çend kêliyên beriya niha de agahiyên cuda ji me re hatin ku li nava bajarê Qamişlo êrişek pêk hatiye li gundê Tuêl jî êrişek pêk hatiye lê naveroka wê êriş kê pêk aniye çawa bûye encam çi ye jî agahiyên zelal derneketin lê ji bo em agahiyên zelal hem hîn bibin û hem jî bi we re parve bikin niha jî nûçegana me Ciwana Cuma li pêşiya me ye em ê hewl bidin ku rewşa dawiyê ji ciwana hîn bibin. Ciwana dema te xweş be. Dem baş. Ciwana ez wê yekê pirs bikim destpêkê hate gotin ku bombeyek hatiye avêtin ya deng e piştre hate gotin ku êriş li ciheke din pêk hatiye ev bûyer tam bi çi awayî ne li ku derê ne encama wê yekê çi ne? Belê cara din silav Serdar. Berî ku ez behsa bûyerê bikim ez behsa cihê ku êrîş lê hatiye ez bikim. Gundê Tuwîl Herb û gundê Ne'san li başûrî bajarê Qamişlo dikeve. Dibe ku zêde xelkê bi van gundan nebihîstibe. Ev gundana li derdora gundê Zinûd û Dibana ne. Li başûrî bajarê Qamişlo dikevin. Niştecihên van gundan jî mirov kare bêje 100% jî ji pêkhatên Ereb in. Li nava gundê Tuwîl Herb beriya îşê saetekî êrîşek ji aliyê kesên nenas ve ku ji çar kesan pêk dihat li ser du mîtora bûn. Êrîşî lîwayê şêstî ê ku entegre bûye bi hêzên hikûmeta veguhêz ya Şamê re êrîş li ser lîwa hatiye kirin ku di encamê de li gorî çavkaniyên taybet ku ketine nava destê me de hejmareke birîndar heye lê hejmara wan nehatiye zanîn û birîndar jî anîne nexweşxaneyên bajarê Qamişlo. Me xwest em li nexweşxaneyê beşdar bibin rastî lê hêzên ewlekariyê derfet nedan ku em li wê derê beşdar bibin. Lê belê ev êrîşa ku ji aliyê hin kesên nenas ve pêk hatiye li ser lîwaa şêstî a ku entegre bûye di nava li gorî lihevkirina 29ê Çileyê ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê lîwaê xwe li Qamişlo çêkirine û entegreyî cêşa Sûrî bûne, hikûmeta Sûriyê bûne. Îro ev êrîş li ser wan pêk hatiye di demekê de ku gelek gef li ser hêzên Kurdî dihatin xwarin û gelê Kurd dihat xwarin serdar piştî êrîşa ku bi ser serê Kaniyê de hat ji doh ve rastî jî hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê rêflêkes redfihl bi wan re derketiye li ser êrîşa ku li ser xelkên serê Kaniyê derket û her kes ji doh ve li qada bûn. Di demeke wiha de êrîşek li ser Lîwaê Lîwaê şêstî yê ku entegre bûye hatiye kirin. Helbet heta niha heta vê kêliyê jî tu aliyekî pêwendîdar ne ji aliyê hêzên hikûmeta demkî ya Şamê de jî ne ji aliyê hêzên Rojavayê Kurdistanê em bêjin Qesedê ve heta niha tu daxuyaniyeke fermî nehatiye dayîn. Em jî li bendê ne ku li gorî agahiyên me di kêliyên pêş de dê ev agahiyên daha zelaltir werin kirin. Her wiha li gundê Ne'san jî ku ev gundê Ne'san jî li başûrî Bajarê Qamişlo li derdora gundê Dibana û Dibana dikeve. Li wê derê jî êrîş pêk hatibû. Çend gule li wê derê hatibûn berdan. Paşê jî ber bi gundê Tuwîl Herb ve çûbûn û ew êrîşa li ser xala. Lîwaa şêstî ya ku entegre bûyî bi hikûmeta demkî ya Şamê re ev êrîş hatibû kirin. Weke ku min got rewşa birîndaran ji wan hinekî ji wan giran in Serdar bi taybet do ji wan rewşa wan gelekî giran in li nexweşxaneyên bajarê Qamişlo têne dermankirin. Yê dijî agahiyê me li ser wan çênebûyî ji ber em hewl didin agahiya bigirin lê heta vê kêliyê me nikarîbû agahî li ser birîndarên din werbigirtana. Lê di kêliyên pêş de wê aliyên pêwendîdar li gorî agahiyên ku me girtî wê bi raya giştî re daxuyaniyekê parve bike. Belê, belê Ciwana Cuma di çekdara me têkildarî bûyerên ku pêk hatiye her du bûyeran jî agahî bi me re parve kir. Gelek spas Ciwana li ser van agahiyan. Her hebî. Belê bînerên hêja li başûrê bajarê Qamişlo du êrişên cuda pêk hatibûn. Weke ku nûçegana me Ciwana Cuma jî berfirehiya wê yekê ragihand ku heta niha her çiqas aliyên peywendîdar daxuyaniyeke fermî nedane lê li gorî Halî hazir agahiyên ku hatine bidestxistin yên ku ciwana jî ragihandî li dijî lîwaya firqeya şêstî ya entegreboy êriş pêk hatiye û encama vê yekê de jî birîndar hene. Her wiha weke ciwan anî ziman ku rewşa birîndaran jî giran Hinek ji wan birîndaran rewşa wan giran e ji xwe di nava demên pêş de jî ango di nava bultenê de eger ku em bêjin têkildarê vê yekê agahî ji aliyên peywendîdar ango aliyên fermî werin jî em ê hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin lê em niha bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin ku ew jî têkildarê yek ji mijarên ku ev demeke dirêj e Her di rojevê de ye weke rojeveke sereke û bûyerên li ser wî yekê rû didin hene. Ew jî têkildarî pêvajoya qanûna çarçoveyê ye ku êdî dehê tebaxê di dîroka Tirkiyeya nû de wê cihekî xwe yê taybet bigire. Dibe ku ji niha û pê de jî weke her tim rojeke ku were bibîranîn wê lê were di parlamentoya Tirkiyeyê de piştî nîqaşên dûr û dirêj yên 12 saetan ku heta direngiya şevê dewam kir, Vê carê pêşnomeya qanûna çarçove hate erêkirin. Piştî dengdanê atmosfera li parlamentoyê hema bije veguherî vê carê cihê pîrozbahiyê parlamenteran bi çepik, tilîlî û dirûşmeyan encamên dengdanê bi kêfxweşî pêşwazî kirin. Ev gav weke qonaxeke girîng di pêvajoya nû ya siyasî de tê nirxandin. Hemwextê vê yekê Dem Partî jî got divê qanûn bi lez di rojnameya fermî de were weşandin êdî da ku bikeve meriyetê. Kamusal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun teklifi açık oylama sonucu. Oy sayısı 562, kabul 468, red 88. Ji 600 parlamenteran 562 amade bûn. Ji van 488 gotin erê. Hem hejmara kombûna parlamenteran hem jî rêjeya lihevkirinê di dîroka Tirkî de hejmarên kêmdîtî bûn. Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Hayırlı olsun. Li Civata Giştî ya Parlamentoya Tirkî piştî ku qanûn hat qebûlkirin, Parlamenteran bi çepik û tilîliyan pîroz kirin, îşaretên serkeftinê kirin û dirûşm berz kirin. Piştî vê Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî yekser berê xwe da rêzên dem Partiyê û ew pîroz kirin. Bahçeliyê ku 78 salî ye, yek ji aktorên sereke yê pêvajoyê ye. Ji saetên destpêkê yên nîqaşa di parlamentoyê de heta dawiyê amade bû. Çok yüksek bir oyla kabul edildi. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Hayırlı uğurlu olsun efendim. Piştî vê ji bilî Îyî Partiyê ku li dijî pêvajoyê ye, hemû partiyên din ev dengdan li hevdu pîroz kirin. Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş ev roj wekî rojeke dîrokî bi nav kir û diyar kir xebatên piştî wê dê xweş bimeşin. Değerli basın mensubu arkadaşlarım bugün hep beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında tarihi bir güne şahitlik ettik. Sonraki süreç tıkır tıkır işleyecek inşallah. Li ser pêvajoya piştî wê Hevseroka Giştî ya dem Partiyê jî got, divê êdî biryar bi lez di rojnameya fermî de bê weşandin û qanûn bikeve pratîkê. Yasadan sonra esas atılacak somut adımlar çok önemli. Yasanın hayata geçmesi için bir an önce kurulun oluşması, MGK'nın raporunu hazırlayıp resmi gazetede yayınlaması ve böylece yürürlüğe girmesi yasanın çıkması kadar önemli ve hayatidir. Têkildarî pêvajoyê wê bi tevlîbûna Wezîrê Navxweyî, Serokê Parlamentoya Tirkiyê, Walî û hêzên leşkerî civîneke berfireh were lidarxistin. Piştî ku qanûna çarçove ya pêvajoyê hate qebûlkirin, vê carê berdevkê AKP'ê Omer Çelîk jî got, Piştî radestkirina çekan destên şopandinê wê bêne avakirin û rewşê bişopînin. Ömer Çelik li navenda partiya xwe têkildarê rojevê axivî. Wî bal kişand li ser qanûna çarçoveya pêvajoyê û got, Piştî radestkirina çekan desteya şopandinê wê bêne avakirin û rewşê bişopînin. Bi rapora Desteya Ewlehiya Neteweyî MGK'ê jî qanûn wê bikeve meriyetê. Ew qanûna gaveke şênber ji bo nexşeriya berdana çekan û tesfiyekirina rêkxistinê bi misogeriyê qanûnê ye. Wê daxuya kirin ku rêbaza çareseriyê ji ya hatî meşandin û got, Berova ji tecrûbeyên cîhanê pêwîstî bi çavê sêyemîn tune ye. Wezîrê Karê Navxweyê Mustafa Çîftçî jî dê sibe bi walî, fermandarên candirmeyan û midûrên emniyetê yên 81 bajaran re civîneke lezgîn li dar bixe. Wezîrê Karê Navxweyê da zanîn ku Wê di civînê de mijarên pêkanîna qanûn, entegrasyon û qanûna çawa bikeve meriyetê bên nirxandin. Tê payîn Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş jî tevlî wê civînê bibe. Hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal û Hevberdevka Kongreya Demokratîk a Gelan Meral Daniş Beştaş behsa qanûna çarçoveyê kir û gotin ev pêvajo bêyî Rêber Apo nameşe dewleta Tirkiyeyê jî bi vê dizane. Hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal anî ziman ku qanûna çarçoveyê bi tena serê xwe çareseriya dawî nîne û got, Di qonaxên ji niha û pêve yên pêvajoyê de li gel sererastkirina qanûnî yên nû wê diyalog û muzakere di rojevê de be. Kartal îşaret bi rola koordînasyona pratîkî ya Rêber Apo kir û got, Di gava destpêkê ya qanûnî de statuya Rêber Apo bi rengeke eşkere nehate destnîşankirin. Ji bo pêvajo bi pêş ve biçe divê Rêber Apo pêşengiyê jê re bike, dewleta Tirkiyeyê jî bi vê zane. Her wiha Hevberdevka Kongreya Demokratîk a Gelan Meral Daniş Beştaş li ser qanûna ku li Civata Giştî ya Meclisê hate qebûlkirin axivî. Meral Daniş Beştaş diyar kir ku ev pêşniyara qanûnê gava yekem a qanûnî ye û got, Ji bo azadî û demokratîkbûnê hêj gelek guhertinên din pêwîst in. Meral da zanîn ku Birêz Ocalan ji ber ji berê Heta îro her dem parastina aştiyê kiriye û bi vê sekna xwe jî gihiştiye vê rojê. Îro Rêvebera Herêma Qamişlo Cîhan Hesam serdana nivîsgeha postaxaneyê ya li nava bajarê Qamişloyê kir. Cîhan Hesam ji postaxaneyê xwest ku asta xizmetguzariyê were başkirin, xebatên welatiyan jî hîn baştir bi awayeke bilez were meşandin. Li bajarê Hesekê jî hîna pirsgirêka pevguhertina pereyan dewam dike. Welatî dibêjin ku pereyên nû zû bi zû nayên bidestxistin û yên kevn jî ji aliyê her kesî ve êdî nayên girtin. Li Qamişlo xebatên şopandina pevguhertina pereyên kevn bi yên nû re û dayîna mûçeyan dewam dike. Ji bo şopandina pêkanîna rêkarên pevguhertina pereyan û mekanîzmeya dayîna mûçeyên welatiyan, Îro Rêvebera Herêma Qamişlo Cîhan Hesam serdana nivîsgeha postexaneyê kir. Cîhan diyar kir ku divê li postexaneyê asta xizmetguzariyê were başkirin û daxwazên xelkê zûtir bên pêkanîn. Baş kir ji xwe perê muteqaidîna tê. Ew ê çareser bê. Hejmara vir kêm em hejmar zêde dikin û ê bi reqem bê. Her kesê bikevê dorê de. Şandeyek ji Rêveberiya Herêmê, Herêma Qamişlo, Cîhan Hesam serdana cihê berîd ya guhartina peran kir hem jî cihê mutiqaidîna kesên ku ratibê xwe, pereyên xwe nestandine serdan kir. Li gorî daxwaza xelkê bû doh xelk bi Rêveberiya Herêmê re Cîhan Hesam kom bû. Di wir de daxwaza xwe pêşkêş kirin. Gorî daxwaza xelkên bajarê Qamişloyê ku rojane kom dibin. Dorê de her kes bira hesabê xwe çêke. Mane hûn dibêjin hîle heye. Her kes hesabê xwe çêke. Û ê reqem hebe, ê parastin hebe. Yanî em ê pêşiya van tiştan hemiyan bikin. Sûrî kiş tune ne. Ew qas pere û ê 8000 rojê. Tiştî lazim e em hemî tiştî ser sekin. Li Hesekê jî ji bo pevguhertina peran pirsgirêk hîna jî hene. Tevî ku dema pevguhertina pereyan ber bi dawiyê ve diçe û tenê neh roj mane lê hîna pirsgirêk bi dawî nebûye û bi temamî pereyên nû daneketine sûkan. Vê yekê jî hiştiye ku tevgera bazirganiyê li bajar kêm bibe û kelûpel buha bibin. Hinek saziyên fermî û xizmetguzariyê jî danûstandinan bi pereyên kevin re red dikin. Lewma welatî zehmetiyan dibînin. Welatiyê bi navê Şiyar Mihemed diyar dike ku pevguhertina pereyan bandorê li hemû beşên jiyanê dike. Dewletê qerar derxist û fiyeta emlene mueyen hene wek 1500 disekine. Ev tesîra xwe kir li karê me. Wek ana ez xwedê mehela Ferûca me îstîrahat sekinîye û Ferûc biha bûne. Li vê dekê tesîr li kar dibe, kar disekine. Yek jê pere bi alemê re tinen û perê henî jî ewana wek lexw bûne, kem bûye û wekî din jî biha bûye û şixul nemaye yanî. Muana me hey me negotine me muana me ana li vî bajarê Hesekê bizat muana her tiştî ez ke mehela me ez bêz avê bikirim û Xwedê serica avê bi xwe tê cem e, ew emla nih dixwaze. Ew jî dibê ez derim gazî emla nih ji min tê xwestin. Ê tesîr karê min dibe, tesîr karî dibe, tesîr karê her kesî dibe. Her wiha Elî Hesanî behsa vê rewşê dike. المعاناة أكثر شيء بسبب عدم ضخ كاش عملة جديدة يعني غير متوفرة بالسوق. Li sûkan pereyên nû gelekî kêm in. Wekî din jî dikandar û bazirgan pereyên 500 û 1000 lîreyên Sûrî ji me nagirin. Bazirgan kel û pelan bi dolara dikirin, serfkirina lîreyê Sûrî li hemberî dolar ji du buhayên cuda pêk tê. Ji bo pereyên nû dolarek bi 300,000 lîreyê Sûrî û ji bo pereyên kevn jî bi 15,000 lîreyî tê kirîn. Ev jî yekser bandorê li buhabûn û tevgera sûkê dike. Welatî Ebdulrehman Hesen jî tenê daxwaza zêdebûna navbendên pevguhertinê dike. Yani îro roj bê emla neh emla neh li mentiqê tune yê. Yani îro heta 23 mehê acîlan heta 23 mehê heta anake perê neh daneketî vir Hesekê. Yani hake îro roj îro firna got 12 mehê pê dê emla neh îstîmal bikin. Ti dirê saziya min şeş vê perê neh îstîmal kirin. Tehelîl ma tehelîla perê neh dixwazin. Yani ti dirê kijan daîrê gazî wilo. Yani mişkilakî ji me re. Teng heyrî mayî. Yani ev perê kevin kayê çi pêjê. Em daxwazîk me yani heke xuta ku perê neh dakevin ne baş e. Bes merkezek tenê tu dibînî ez me ser yani do berî çend rojkî yek tê fetisî. Ser wê ser wê ez mê fetisî. Li herêma Cizrê mehane nêzîkî 13 milyon lître mazot ji bo dabînkirina pêdiviyên sereke tê bilavkirin. Jeneratör a firin û veguhestin ji sektorên sereke ne ku bi vê mazotê têne xebitandin. Li gorî bîlançoya sektora xizmetguzariya ya li herêma Cizrê bi giştî 12 milyon û 937,798 lître mazot mehane tê dayîn. Ji vê hejmarê 11 milyon û 789,478 lître ji bo 1521 jenetoran tê belavkirin. Li Hesekê 575, li Qamişlo 501, li Dêrêkê 82, li Dirbêsiyê 77, li Til Temirê li Tilberakê jî 77 jenetor hene. Ji bo 216 çavkanî û bîrên avê mehane nêzî 489,320 lître mazot tê dayîn. Ji bo veguhestina avê jî 266 tanker mehane nêzî 441,000 lître mazot dixwazin. Ji bo heft firinan jî mehane nêzî 218,000 lître mazot tê dayîn. Mazot di herêma Cizrê de tenê ji bo jenetûran nayê bikaranîn. Dabînkirina avê, xebitandina firinan û veguhestina avê jî bi vê madeyê ve girêdayî ye. Li gorî bîlançoyê, berê 451 tanker ji bo dabînkirina pêdiviyan dihate dayîn lê niha para rojane ya her bajarekî derdora 20 tankeran e. Rejîmek dehê salan bo beleya serê xelkê Sûrî, bo beleya serê welatiyên Sûrî. Revandin, girtin, kuştin û darvekirin yek ji karê wan ê vê serdemê bû. Rojane dikirin. Li hin hîna tişta wan kirî niha jî li ber derê wan e. Ji bo serokê rejîma berê Beşar Esed cezayê darvekirinê hate dayîn. Ne tenê ew lê yên pê re jî bi heman cezayê hatin mehkûmkirin. Biryar li hin bajarên Sûriyeyê jî bi meş û şahiyan hate pêşwazîkirin. Esed ku piştî hilweşîna rejîmê reviya bû berê xwe dabû Rûsyeyê bi awayeke giyabî hatiye mehkûmkirin. تجريم المتهم الفار بشار الأسد ابن حافظ والدته أنيسة تولد 1900. Dadgeha Ceza ya Şamê biryara darvekirina Beşar Esad ragihand. Dadgehê Esad bi sûcên şer û sûcên li dijî mirovahiyê yên di dema şerê navxweyî de hatine kirin berpirsyar dît. Ev yekem biryara dadgehî ye ku li dijî Esad piştî hilweşîna rejîma wî di kanûna 2024 an de hatiye dayîn. Piştî mirina Hafiz Esad, kurê wî Beşar Esad di sala 2000an de hatibû ser desthilatê. Piştî destpêka şerê Sûriyê di sala 2011 an de rejîma wî bi sûcên giran ên li dijî sivîlan hate tawanbarkirin. Di encama şerê 13 salan de zêdetirî 500,000 kes hatin kuştin û bi milyonan jî ji malên xwe koçber bûn. Dadgeha Sûriyeyê ji bo Mahir Esad, birayê Beşar Esad û Atif Necîb ku berê berpirsyarê ewlekariya Der'a bû, biryara darvekirinê da. تجريم المتهم عاطف نجيب ابن نجيب والدته فاطمة تولد 1960. Atif Necîb ku niha li Sûriyeyê girtî ye, bi sûcên giran ên li dijî mirovahiyê, kuştina zarok û îşkenceya ku bûye sedema mirinê hatiye tawanbarkirin. Biryara darvekirinê li dijî Beşar Esad bi awayekî xiyabî hatiye dayîn. Esad niha bi malbata xwe re li Rûsyayê li Moskowê dijî. Bi vê biryarê kesê ku salan li ser Sûriyê hukm kir niha ji aliyê dadgehekê ve wekî sûcdar hatiye mehkûmkirin û bi cezayê herî giran re rû bi rû ye. Ev biryara darvekirinê li Şamê bi kêfxweşî hat pêşwazîkirin. Malpera Axios eşkere kir ku ji bo çareserkirina dosya madeyên nuklerî ya girêdayê rejîma Beşar El Esed, Washington, Şam û Til Avîvê gihiştine lihevkirineke veşartî. Axios diyar kir ku rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ji bo rakirina madeyên nuklerî yên depokirî li Xaleke veşartî li Sûriyeyê bi hikûmeta veguhêz re li Sûriyeyê û Îsraîlê re gihiştiye lihevkirineke veşartî. Ev gav bi armanca rêgirtina li ber şerekê di navbera Îsraîl û Sûriyeyê de dibe ku bi Tirkiyeyê re jî tê avêtin. Malperê ji berpirsyarên Îsraîlê û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê agahî girtine ku di demeke nêz de dê Ajansa Enerjiya Madeyên Nukleerî ji xala bi navê xala 99an rake. Xala ku bernameya nuklerî ya veşartî lê ye ji hêla rejîma Beşar El Esed ve hatiye pêşxistin. Ew li bajarê El Kîber yê li parêzgeha Dêrazorê ye, Îsraîl ew xal bi êrişeke hewayî ya sala 2007 de talan kir. Li gorî çavkaniyên ku Axiosê agahî dane, berpirsyarên Sûriyeyê nizanîbûn ku madeya nukleerî li xalê hene. Berpirsyarekî Amerîkayê jî da zanîn ku hejmareke geleke kêm ji kesên li Dewletên Yekbûyên Amerîka, Îsraîl û Sûriyeyê dizanîbûn ku ew made li wê xalê ne. Hikûmeta nû ya Kolombiyayê serweriya Îsraîlê ya li ser girên Golanê nîşan nas kir. Ev biryar weke gaveke sereke ji bo xurtkirina têkiliyên Bogota bi Îsraîl û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re tê dîtin. Wezareta Karûbarên Derve ya Kolombiyayê ragihand ku hikûmeta nû serweriya Îsraîlê ya li ser girên Colanê nas kiriye. Îsraîl di sala 1967 de beşekî mezin ji Colanê ku xaka Sûriyeyê ye dagir kir û di sala 1981 de dagirkeriya xwe ya yek alî ragihand. Lê civaka navnetewî vê serweriyê nas nake. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di sala 2019 de bû yekem welatê ku serweriya Îsraîl li ser Colanê nas kir. Bi vê biryarê Kolombiya bo welatê duyemîn yê vê biryarê distîne. Wezîrê Derve yê Îsraîlê Gîdon Sar biryara pêşwazî kir û Serokdewletê nû yê Kolombiyayê weke dostê baş bi nav kir. Piştî van daxuyaniyan Wezareta Karê Derve ya Sûriyeyê bertek nîşanî helwesta Kolombiyayê da. Wezaretê ev yek şermezar kir û destnîşan kir ku Colan xaka Sûriyeyê ye û dagir kiriye. Neteweyên Yekbûyî hê jî Colan weke xaka Sûriyeyê di bin dagirkeriya Îsraîlê de dibîne. Serokdewletê nû yê Kolombiyayê soza xurtkirina têkiliyên bi Îsraîlê û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re da. Hikûmeta wî her wiha dixwaze têkiliyên dîplomatîk yên bi Îsraîlê re jî ji nû ve ava bike. Em bi Başûrê Kurdistanê dewam bikin, Komeleya Zehmetkêşan ya Kurdistanê ragihand ku baregehên wê yên li Dola Alanayê ya Hewlêrê bûye armanca êrişên moşekî li gorî komeleyê di êrişê de du kes birîndar bûne. Li gorî daxuyaniyê îro hêzên rejîma Îranê bi sê mûşekan êrişî baregehên Komeleya Zehmetkêşan ya Kurdistanê kiriye. Endamê Serkirdayetiya Komeleyê ragihand ku du kes di êrişê de birîndar bûne. Li gorî wî birînên wan sivik in û rewşa tendirustiya wan baş e. Ji 28 Sibatê ve bi hincetên cuda zêdetirî 960 êrişên mûşekî û dronan li ser Herêma Kurdistanê hatine kirin. Di encama van êrişan de 32 kes şehîd bûne û 156 jî birîndar bûne. Di nava kesên ku di van êrişan de şehîd bûne 19 pêşmerge yên ji pênc partiyên Rojhilatê Kurdistanê ne. Êrişa dawî li Dola Alanayê ji di demekê de pêk hat ku êrişên bo mûşekî û dronan yên li ser Herêma Kurdistanê dewam dikin. Li Kolombiyayê erteşek bi pileya 7.4 pêk hat di encamê de 224 kes mirin û bêtirî 600 kes jî birîndar bûne. Gelek avahî hilweşena û kes di bin kavilan de mane. Hikûmetê ji bo vê yekê jî rewşa karaseta netewî ragihand. Erteş li herêma Chucho ya rojavayê welat rûda û li gelek bajarên Kolombiyayê hate hîskirin. Li gorî agahiyên dawî herî kêm 224 kes mirine û bêtirî 600 jî birîndar bûn. Ji ber ku kes hîn di bin kavilan de ne, metirsî heye ku jimara qurbaniyan zêde bibe. Li Pereira yek ji bajarê herî zêde yê ku bandor lê bûye. Herî kêm 40 kes mirine û 65 avahî jî hilweşiyane. Li Kalî jî 32 avahî hilweşiyane. Li gelek baregehên herêmî jî zirar pêk hatine. Serokdewletê Kolombiyayê ragihand ku rewşa karaseta netewî li welat pêk tê. Li gorî wî zêdetirî 1500 mal zirar dîtine. Operasyonên lêgerîn û rizgarkirinê dewam dikin. Erdhej li Venezuela, Ekvador û Panamayê jî hate hîskirin. Meclisa Malbatên Şehîdan ya bajarê Tirbespiyê 90 cangorên azadiyê ku di meha Gulan, Hezîran, Tîrmeh û Tebaxê de di dem û li cihên cuda şehîd bûne bi bîranî. Merasîma bîranînê li hola Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bi beşdarbûna malbatên şehîdan û xelkê bajar dest pê kir. Rêvebera Meclisa Malbatên Şehîdan a Herêma Cizîrê Hedar Dêrik da zanîn ku bi saya têkoşîna şehîdan tevahî cîhan Kurd nas kirin. Her wiha di bîranînê de soza dewamkirina riya şehîdan û parastina destkeftiyên ku wan bi dest xistine hate dayîn. Têkoşîna wan bû ku em îro bi navê Kurd Kurdistanî biaxivin. Têkoşîna wan bû ku em îro di meclîsa Tirkan de bi navê partiyên Kurd û meselê Kurd nîqaş bikin. Dijminê me ti car nexwestiye ku mafê me bi rastî jî mîsoger be. Û ti car nexwestiye ku Kurd bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe were naskirin. Ji bo ku em tekoşîna vî bidin me gelek bedel da. Me bi hezaran şehîd da. Di pergala nû ya Sûriyeyê de Elmas Romî bûye yekem jina ku wekî seroka şaredariyê hatiye erkdarkirin. Seroka şaredara Kobanê Elmas Romî dibêje, Em ê bi ezmûn û têkoşîna xwe destkeftiyên jinan biparêzin û rola wan di paşeroja Sûriyeyê de xurtir bikin. Yanî pênaseya şaredarî ku em çawa bidine naskirin, ji xwe şaredarî demê ku dibê şaredarî, şaredarî temsîla gel dike. Ji bo ku rastî jî xwedî li gel derkeve, ji bo ku tenzîmekê di nava gel de çêke, ji bo ku xizmet bike. Her tiştî hanê ku rastî jî di nava bajêr de, di nava gel de tenzîm bike, çêbike ji xwe bi wê tê naskirin. Ji xwe şaredarî jî me got yanî beşên xwe hane ku hey beşê xwe hane ku di hindir şaredarî de kar dikin. Ji xwe her beşek xizmetek jê re pêwîst e. Her beşek xizmetî bêjin karekî dike. Ji bona wê jî yanî demê ku rastî jî şaredarî bê mene bimîne ji xwe ew ya jî yanî Tê wateya ku rastî jî temsîla vî gelî nake. Ji xwe me got yanî xebata ku berê wekî saziyên îdarî yê ku Rêverberiya Xweser ser di kar dikir, ji xwe wekî awayekî demokratîk ku di nava civakê de jî, di nava gel de jî, di nava rêverberî me de jî ku her bi her awayî em kanibin bi awayekî demokratîk kar bikin. Lê rastî jî niha em hewl didin yanî bi tekoşîn dikin jî bi hikûmeta nû re Ku em kanibin wê demokratî di nava gelê xwe de belav bikin, di navberî me û di navberî wana de. Ji xwe demokratî û edaletî tiştekî ku her kesek jî hez dike. Ji xwe wekî jin her kesek dizane yanî cara yekemîn e di ser asta Sûrî ku wekî jin di milî seroka şaredarî de ku were teyînkirin ev ya jî tiştekî yanî balkêş bû ji ber ku her kesekî digot ino jin nane jin nayê qebûlkirin di sîstema hikûmetê de yanî. Rastî jî dema ku ez hatime qebûlkirin ji halî hikûmetê ve ji bo ku rêverberiya şaredarî bikim. Lê ema her kesek matmayî ma wê çawa jinek kanibe vî barî rake, çawa jinek kanibe vê mesûletî rake ji ber ku şaredarî jî xebatê xwe gelekî berfere ye me got xwe dispêrê her cihî ji xebatê xwe gelekî berfere. Ji bona we jî yanî bi taybetî jî bûna ji bona min wekî jin yanî ne tiştekî em bêjin ew qasa giran e. Ji ber ku berê me gelek xebatên xebatên îdarî kiriye, me xebatên rêxistinî kiriye, me xebatên jin kiriye. Ji bona we jî dema ez derbasî ser kar bûm ji xwe tiştekî ne nû bû min, tiştekî neyî xerîb bû. Ji ber ku ev karî hanî ku me berê kirî di milê îdarî de, di milê her warî de Hîro ku ez derbasî vê derkê bûm belkî hinekî barî xwe zêde giran e, belkî hinekî zehmetê xwe, pirsgirêkê xwe zêde ne. Lê ema rastî jî yanî li gor min em ê karin me va pirsgirêkana çareser bikime. Li gor min. Xerabûna rêyên herêma Alyan û Girkê Legê dibe sedema aciziyên welatiyan. Welatiyan diyar kirin ku xerabûna rê Dihêle metirsiyên bûyerên trafîkê li herêmê zêde bibin û erebeyên wan jî êdî xerab bibin û bi kêr neyên. Her wiha dan zanîn ku ji ber ev rêya sereke ya di navbera gund û bajar de ye, divê daxwazên wan a sererastkirinê bên bicihanîn. Dayê rê gelekî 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 zehmet e. Ji korta, ji konçala yanî çi bêjime te wed'ê wê ne gelkî xirab e û gelek metebe tê de hene û hêvî ku ricake me heye cîhatê mesûl yê ser varê û bara mesûlê varê û bare. Em deh 15 20 sih gund em ser vê rê ne. Em her ro dozanê me sînae ne. Dozanê ve tremêlê me sînae ne. Û em kûr nakin, em hîvî dikin ji cihê hîvî ji we dikin hûn tev de alîkar bin me re werin vê xetê ji me re vê rê bizebtên. Ev hemû qilabê şirketa rot xira kir qilabê ziftê ne û xira kir bila ji me re biselihînin jî. Ev mentiqa ser xwedê sibî bibe distan her ro hadsekê çêbê. Yomê hadsekê çêbê ser vê rê em hîvî dikin. Belê nûçeya me ya dawiyê jî hema bije her têkildarî trafîkê ye. Li Sûriyeyê di nava 24 saetiyên dawiyê de 23 qezayên trafîkê pêk hatin û li aliyeke din jî 127 şewat li deverên cuda yên li welêt çêbûn. Tîmên parastina sivîl ragandin ku duh bi şev 23 qezayên trafîkê çêbûne. Di encama wê de sîh welatî birîndar bûne. Her wiha tîmê eşkere kir ku 127 şewat jî li cihên cuda cuda derketiye. Ji wan pênc şewat li navendên zevî û erdên çandiniyê û 122 jî li nava mal, avahiyên bazirganî, daristan, sergo û têlên elektrîkê de pêk hatiye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we her şad û bextewar bin.